Mêvaneke min heye dê pitir gel wî nîqaşa vê pirsê bikin. Birêz Huşyar Malo, Serokê Rêxistina Kurdistanê bo Mafê Mirovan. Kak Huşyar tu bi xêr bî. Zor spas kak Hekar. Karvedanên cidî sebaretî navaroka yasaya barê kesatiya Îraqê hene. Kewata tê gotin em bo bi sedan sal careke din bo paş ve hatine vegerandin. Îraq welatê şaristaniyeta Îraq yanî bû ev e. Tu serinca te çi ye ser navaroka vî ya? Zor spas kak Hekar. Zanî Derçûandina vê hemwarê şehmizariyek mezin e, rîreşiyekî mezin e bo hakimêt Iraqê û bo Encûmenî Nwêneranê Iraq. Yanî cihê rastî cihê hindê ye mirov şerm biket ku yasayekî wisa vî şêwey li Iraqê derçûye. Ber çi? Ez bi te lîstekê serî bes Enawîn bêjin. Bila, bila. Hewsergîriya pêşwext, yanî qasirat, zewac qasirat, emrê neh salî, biçîk. Ilgakirina deselatê dadwerî, deselatê dadwerî bihê deselat dêdeye mela. Ya ya siyê mesela êksanî namîn ku eve muxalifê destûrê Iraqê ye madda 14. Mesela himayekirin û Parastina jin û afretan tê de namînit. Mesela mîrat, mesela telaq, mesela bêjine hevane du salê de ye bes bo jin piştîngê divêt bişte ve dev bavê xwe. Mesela qolkirina taîfegerî û mezhebiyê li Iraqê, meşakilêt sihî, meşakilêt îctîmaî, meşakilêt derûnî yê mezin bo biçîk tu hesab ke biçîk Emrê ne taban şer'ê her du da laya de Sunnî û Şiî. Her du fiqha da hatiye. Neh salê qemerî yanî dibîte heşt sal û heşt heyv teqrîben. Biçîk kiç tu şey bi mêrd bidî bi şî bidî. Yanî heşt sal yanî ez re'ya min eslan 18 sal hêşta Mesûliyeta xêzan û mesûliyeta dirustkirina. Anê kak Hişar me teqdîra temenî kir. Bi hindê heta piştî 22 sê saliyê çar saliyê ku çi sala saqit nebît enî qonaxên xwe nê temam dike têdî hêdî mêşkê wê tête ser xwe enî tefkîr dike ça bijît. Kewata eger em behsê mijara mezhebî bikin diyarîkirina mezhebî yanî zalkirina eqliyetê mezhebgerayê di çerçivê barê kesatî vî yasayî de ev ê çi digeynî gelo çi mesicek e? Ez êk mesicê tê de heye. Taban ev ê Ev reşnûse înayin û mudeke eve ne ne nû ye. Ev reşnûse eve nêzîkî 20 sal e têt û çît. Ji 2003 were ev eqliyete heye û her ew eqliyete jî bê madde 41 destûrê Iraqê de tesbît kiriye. Her ew eqliyete zanî bo çi bi kar tê tê bikarînanê her kesek her siyasetmedarek yan her layenek siyasî li Iraqê taybetî layenê birayê Şîa wextê bînî dabêjin ronahî ser wan nema yan îdae ser wan nema yan stêra wan hate xwarê şe'biyet nema vê mewzûê tînit. Ev mewzûe baştirîn wereqe ye bo mesaîlê siyasî û bo mesaîlê musaweme. Ha ve bero întixabat diçîn Iraqê. Baştirîn karta siyasî bo întixabatê ew dibê işte cumhurê çku hiç destkewt nebîne. Xilalî hukmê wan neşiya çi destkewtekê bide te dengderê xwe. Dê nûke ê dê bêjtê he hosa vê terîqê min şiya ez mafê mezhebê xwe biparêzim, mafê mezhebê Ce'ferî çunku yasayeke da rêk daye tu qanûn ehwal şexsiye rêk bixî hewsergiriyê yan jî mezhebê xwe. Ev e vê rê dibêjte dengderê xwe min bo te destkewtekî mezin na tu bi mezhebê Ce'ferî çûyî Yanî raya giştiya Iraqê hindayên xweşbawer in gelo qenaetê ya serrastkirina yasayekê bi vî awayî bikin? Em hindek xirabtir e jî ji vê ne piç ne yanî yanî gelekî bi sanahî ye li Iraqê. Tu yarî bi meşairê xelkê bikey xaseten wextê tête mesaîlê dîn û mesaîlê mezheb û şerîa û fiqh û ev e. Xalekî gelek girîngê hey ev yasa taban yasayeke da nehatiye neh sal û heşt sal û 12 sal ev nehatiye yasayeke. Yasayeke da dibêjtin Mucemme'el Fiqhî Şîî û Mucemme'el Fiqhî Sunnî ev ê tenê dê mudewwinet ehkam şer'îye hazir kin. Wa di vê mudewwinê de Dê behsa ehwal şexsîye kin û ew dê tenzîm kin. Baş, pirsyara me ew e. Min deng daye bi te, encûmenî nwêneran, nwênerê min. Min deng da tu bo min teşrî'a bikey. Nek tu rabikey ji berpirsyaretiyê biçî firêdeye ser Mucemme'l Fiqh. Mucemme'l Fiqh Şî'î min deng pê nedaye. Ez nas nakim. Min misîqe jî belkî pê nîne. Ez nizan kî ne. Wa ez nizan evê te çawa hatîne damezrandin. Belê belê kak Uçar, helbete babetekî firarhend e, em ê behsan dikin. Bo nimûne Îran welatê piranî şîe ye. Belê. Li Îranê kiç 18 saliyê kêmtir bi hîç awayekî nabît bête şûdan bête marekirin. Li Iraqê bêguman tê gotin sîbera Îranê li ser e. Eger em behsê hewzet elmî bikin, êdî Necef be, Qom be, her çawa be. Henî ewa ku li Iraqê hatiye kirin serrastkirina vî barê kesatî bi şûdana kiça 9 salî. Li gor yasa û rêsayê nêvdewletî eger em behsê destûrî jî bikin te got muxalifê destûrê Iraqê mada 14 ye. Kewate de çarçovê yasa û rêsayê nêvdewletî ev e dê Iraqê bi rev çi qonax be digel. Sehkê nisbet Îltîzamatê Iraqê dewlî me du wesîqêt esasiyê tên. Êk ji wan e Îtîfaqiya Sîdaw e. Îtîfaqiya Sîdaw Iraqê îmza kiriye sala 1986 ku parastina jina, parastina afireta û biçîka ye jî, zaroka. We zaîde me îtîfaqiya mafê mindalan heye, mafê zaroka ye heye sala 1994 Iraqê îmza kiriye. Tu dizanî wextê em bêjin îmza kiriye Yanî bi îrada xwe welat çûye bûye beşek Vê muaheda nêvdewletî. Bûye endam li vê muahedê. Ne kesekê bi zorî îna ye. Ev ne muahedeke êkî îna ye bêjte me îla hîndê cê. Heta ev hikûmeta niha jî pabend e. Mulzem e bi cêbicîkirina vê. Mulzem e. Ne bes hikûmeta Iraqê, hikûmeta Herêma Kurdistanê jî mulzem e pê. Yanî dewlet mulzem e pê. Ev mesûliya dewlî teb'an wextê tu şikênî Tu vê mesûliyeta dewlî pêşêl dikî. Taban rûdanêt iqtisadî dê ser te hebin, înîkasatêt yêt malî dê ser te hebin, yêt siyasî dê ser te hebin. Dûr nîne heta bi astê temsîla dîplomasî bêt kêmkirinê li Iraqê ser vê new'ê yasa. Yanî ev new'ê yasa karîgerî gelek gelek xirab heye. Ser sum'eta Iraqê jî li astê nêvdewletî û yanî me dinyayek yasayê diyê teyn ê li perlemanê Iraqê mayne û yasayê gelek giring in. Ew hemî rawestanî hatîne bi vê ve mayne. Belê. Kak Bişare Kerem helbete em jî beşekîn Iraqê weke herêmeke federal. Belê. Kewata min researcheke zor a vî babetî kir. Hin çalakvan metirsiyê ye ku Careke ji caran ev yasaya derbazî Herêma Kurdistanê jî bîte ku mulzem dibe hind kes hebin jî teqebula vê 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 navarokê bikin. Kewata metirsiyek bi ser Herêma Kurdistanê jî heye gelo? Bi tekîd metirsiyek zor heye ser Herêma Kurdistanê ber çi? Erê. Han nûke ha nûke vê gavê xelkekî zor heye wextê bivêt iltîfaf bikit yan Yasay meselen barê kesî ye nûke jina duê bînît. Çîte Musil, çîte Şêxan, çîte nizam kêrê meher dikit û têdve piyasaya belê. Vêca tu tesewir ke ev vê haletî tu behsa biçîka dikî. Zanî li ezmanê nêvdewletî dibêjine pedofîlya. Evê heş seks dikin gel biçîka. Heta rêk daye redî'e. Fiqhî de redî'e yani evê şîrî ve dixwe têşta. Yani tiştê gele pîs e, gelekî beşi'e, gelekî muşewwehe û rastî gelek cara zehmet e heta mirov behs biket, heta mirov tesewir biket. Berhindê hêvîdar im hîç kurdekê deng nedabit çunku her kî bit, her kî bit evê li vê ez zanim musaweme bî, ez zanim sê yasa pêk ve hate behskirinê belê her kî bitiş Nwênerêt Kurd deng dabit îllah em het ku fezaheta wan bîne wane ser îlamê behsa wan bikîn da xelk bizant ev ê tenê çi mistewa ne ber misawematê Kewata siyasî. kak hişareke dayî em vê bipirsîn. Helbete weke te gotî enî piştguhê xistina rolê yasayê yanî li Belê. derveyî dadgehê jî dê nemarkirin û dadgeh neşêt dîvdaçûnê jî serket. Nexêr neşêt. Û keçeke neh salî bêguman her hîç fam nake. Zarok e zarok e destê xwe de. Dibe di çarçovê kiryara seksî de estin jiyana xwe ji dest bidet. Kewata di vî çarçovê de gelo civakê Iraqê şîraza civakî li Iraqê dê berev kî veçît? Taban berev pitir lêktirazanê xêzanî em diçin pitir tefekkuk userî dibêjinê dê pitir biçîkêt bê tomar û bê ewraq dê me hebin dê pitir me xelkek hebit ku bê misteşfa çunku rêk nedaye Bê misteşfa biçîka bibit dê me dê xelkekî pitir me hebin ku bê maf û bê hiqûq û bê ewraq û dê me gelek xelkî dê jin me gelek hebin ku hîç mafekî wernegirit dê me mişkîlê îtîcar bil beşer zêde bit xelkek dê şêt kiça xwe bifiroşit. Bo çend milyon dînarekê yan çend hezar dolareka dê me pitir muşkilêt mîrat hebin. Çunku pê fiqhê şîî ce'ferî jin erd, eqar bernakeve tişt mîratî. Dê dinyayek kêşe û kêşet komelayetî dê jê dirust bin. Ez yanî heta astekî zor ez min mitmane heye ku Ev yasaya her dê zivirî dive, dê vegerî teve perlemanî, dê her bê teve tedîlkirinê. Çunku muxalifî fitra selîm e, biçîk ye neh salê şîna yarîya bikit, şîna biçite medresê û biçi bi dersa bikit, tu dê tu dê fistanê fistanê bîkîniyekî ber. Yani eve çi eqlek e, eve xelk xelk dinya geşna xêr. Dibe me heman zarok hebin û zarokên me jî hinek vî temenî da bi berê xwe bike. Yani yani bi rastî pêşhateke metirsîdar e. Kewata li dawî em ê vê jî bipirsîn. Yani tu baş mutaba vî babetê dikey. Tu zanî jî di nava bi taybetî şian bi dehan mezheb hene. Yani gelek mezheb hene, mezhebên cuda hene, rûyayên cuda hene. Lê di encam da Qur'ana pîroz heye, yek kitaba semayê heye. Kewata gelo di çarçivê ûlê Îslamê binemayên yên serekî Ev yasaya muxalif e an guncî gelo? Tu zanî gelek tiştê heye di şer'ê Îslamê de heye. Sehkî ez ê vê muhawele kim zor bi kurtî û bi wazihî bêjim. El-ille fil ehkam ezeliye. El-nusus fi tutabaq fi siyaq el-zemen. Yani çi? Yani meselen destbirîn. Şer'ê Îslamê de heye bo nayê cêbecêkirinê. Çunku hikmet ji destbirînê eqûbedan e. Eqûbe nassa eqûbê çêdibîtin esrekê bo esrek dî bêt gorînê li zemanek bo zemanek dî têt gorînê. Nûke eqûbe xêr şikl e sicn dikin yan xiramet têt kirinê. Nefsî ji ev hikme meselen hingê gelek tişt heye di Îslamê de vê wextî de nayê cêbecêkirinê. Mesela neh salî Di her du fiqhê şîî û sunnî de heye. Heye. We nîne înkarî jê nakirî. Û heta radîe jî. Yecûz zewac û yanî hey. Bes dibêjinê mubaşere nayê dikirinê. Heta neh salî. Piştî neh salî têt mubaşere kirin. Ev di her du fiqha de heye. Belê her têt cêbecêkirinê di vî zemanî de sala du. Sala 21ê û. Zor zehmet e. Nayê cêbecêkirinê wekî zor tiştê dî ku şer'e de heye nayê cêbecêkirinê. Spas kak Huşyar. Birêz Huşyar Malo, Serokê Rêxirawa Kurdistan bo Mafê Mirovan. Gelek spas. Bijît.